Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, carek din bora me Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatine. Bernameya Wêjename bernameyeke heftane ye derbarê wêje, nivîs û romanan têkildar e. Her xelekê mêvanek, helbestvan, romannivîs, çîroknivîs, wêjevan li vir amade dibe, em bi hev re. Li ser berhemê wî, jiyana wî guftugo dikin û em wê sohbeta xwe ji ber jî parve dikin. Belê guhdarên hêja hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 5 bi dema Qamişlo li me guhdar bikin, her wiha hûn dikarin me temaşe jî bikin û ji me re binivîsînin di ser riya rûpela me yê Facebook Bûyer Press slash Erebî, her wiha nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimra me ya erdê 429 101. Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, ta ku em û hûn mêvanê xeleka îro nas bikin, em bi hev re li vera porahan temaşe û guhdar bikin. Nivîskar û romannivîs Ebdulmecîd Mihemed Xelef di sala 1978 an de li bajarê Qamişlo çavên xwe li jiyanê vekirine. Xwendina xwe ya seretayî, amadeyî û navîn li heman bajarî qedandiye. Di sala 1998 an de ji amojgeha amadekirina mamosteyan beşê zimanê erebî derçûye û li gelek dibistanên bajêr mamostetî kiriye. Piştî wergirtina bawernameyê bi çend salan, careke din berê xwe dide xwendinê û derbasî Zanîngeha Helebê beşê mafnasiyê dibe ku ew jî di sala 2015 an de jê derçûye. Di sala 1999 an de dest bi nivîsînê dike. Yekem romana xwe ku bi navê Dengê Xeniqandiye di sala 2010ê de bi dawî dike. Di sala 2011 an de xelata sêyem ya romanê li bajarê El Şarîqayê werdigire. Ew mijûlî nivîsîna çîrok, roman û rexneya wêjeyî ye. Ji rojname û malperên kurdî û erebî yên mîna El Quds, El Nahar, El Zeman, Medarat Kurd û Bûyer Press re dinivîse. Du berhemên wî yên çapkirî hene, ew jî ev in. Dengê Xeniqandî di sala 2010ê de, di navbera Mizgefta Qasimo û Qada Qarmotî de di sala 2017ê de. Berhemên wî yên destenivîs jî ev in. Diyardeya jirêçûna zarokên Kurd di civaka Cizîra Sûrî de lêkolîneke derûnî û civakî ye. Saetên dawî ji rastiyê, ew jî beşê duyem ji romana Rojaneyên Şoreşê ye. Name ku peyvên wan bêdeng vedan in, ew jî roman e. Alavên sedemê, ew jî roman e. Sê berhevokên wî yên kurteçîrokan bi navê Baskên Peyvan, Tenahî û Tuxum hene. Her wiha du çîrçîrok jî bi navê Xewn û Guherîn jî hene. Nivîskar Abdulmecîd Xelef demeke baş karê sernivîseratiyê di kovara Nivîskar û Dem de kiriye. Ew ne endamê Tuyekîtiyên Nivîskaran e û aniha li bajarê Qamişloyê dijî. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz wek bi hev re me rapora xwe temaşe guhdar kir. Mêvanê me derçûyê amojgeha. Amadekirina mamosteyan li bajarê Hesekê beşê erebî di sala 2015 de bawernameya mafnasiyê wergirtiye ji Zanîngeha Helebê. Du romanên wî çapkirî hene, Dengê Xeniqandî û di navbera Mizgefta Qasimo û Qada Qermûtê de. Ew bi xwe wek balyozê romana kurdî li piştbêrka Eşşarîqa û xelata sêyem li ser romana xwe a Dengê Xeniqandî wergirtiye. Nivîsê wî derbarê êş û kul û civaka kurdî ne. Wek sernivîser di gelek rojname û kovar de kar kiriye. Îro min re yê li stûdyo nivîskar û romannivîs Ebdulmecîd Xelef tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be gelek spas ji te û ji te re mamoste û ji endamê Bûyerê Fêm re ev derfet da min hevdu bibînin. Saeta we gelekî xweş em bi hêvîn gelek programê wilo hebin ta ku nivîskar û rojnamevan an ku helbestvan bên nasîn ji civaka me re û ji miletê me re saeta we gelekî xweş. Belê ser çava ji xwe werkekî me ye wek ragihandin yanî em kesê nivîskar bidin naskirin û milet wan nas bikin û civak wan nas bike. Belê birêz Ebdulmecîd wek pirsa yekem em derbasî mijara xwe bibin. Em ê ji romana te ya yekem ku xelata li Şarîqa wergirtiye, xelata Şarîqa a afirandina wêjeyî li Dal Edebî di sala 2011 guman dikim. Dê ji me dikare wek wê romana han çi ser biaxive, çawa hat nivîsandin, mijara wê çi bû? Hinkî ser biaxive me re. Gelek spas ji pirsê re. Pirsên gelekî xweş bûn. Belê di destpêkê de Sewt el Mexnûq yanî jiyanek cem me hatiye avakirin di navbera. Pêşî berî em dest pê bikin çima dengê xeniqandî yanî çima ev navnîşan ji vê romana han re wilo ev navnîşan ewlo balkêş. Bi yanî min haka zên haka pêm ser wêna wek min got ino jiyanek nû di navbera windahiyê de li cem me û di navbera hebûnê de di berî Sewt el Mexnûq de gelek Çîrok hebûn bala min dikişandin, ez li ser disekinîm û min dixwest bidim xuyakirin li ser civaka kurdî bi şekil am yanî dixwest ser ser bisekinim. Hemû teba hatin sekinandin li ser di hundirê vê romana han de demeke gelekî dirêj ev roman, demek gelekî dirêj jî yanî teqrîben dikare bê ser 20 sala re ye. Fikra wî. Fikra wî na ser 20 sala re zemeneke bûyerê çêbûne giştik li bajarê Amûdê Qamişlo ji civaka xwe derneketim, ji civaka xwe dûr neketim. Çi tiştê di hundirê civakê de hêvî, êş, kul, derd giştik tê de hatê xuyakirin. Ji bo wilo taban gelek nav bala min kişandin lê navê herî wek ana te da xuyakirin dengê xeniqandî, sewt el-mexnûq dengê miletê Kurd e. Taban em Gelekî tadel miletê Kurd tê gelekî êşê dikişîne. Ji ber wilo jî çiqa ban dike deng dernake ango kes guh li dengî vî dengî nake. Fe di dawiya romanê didim xuyakirin û tiştekî me pêv tune çiya pêve ew çiya dengê me vedigerîne di bo renga hala sada yanî sada deng li me vedigere. Fe timî taban girêdana Kurda bi çiya heye nîhaya di dawiya romanê de. Hala girêdanê hatiye girêdan halek xuya hatiye xuyakirin di orta miletê Kurd de û hatî çiya de fe ev dengeya dengekî girtî ye. Êşê me pir in, kulê me pir in, gelek bûyer di jiyana me de çêdibin. Kes tune lê guhdar be. Ev bûyereya jî ev romaneya jî wek bi halak Misteqbel bû, halek şirafê misteqbel bû di pêşerojê de berî çê bibe. Ji ber ku bûyer niha ka nihi nûka dema wê yanî roman nûka dema wê ye, bûyerak çê dibe nûka dema wê ye. Taban me gişteka dît û me gişta bihîst jî tiştêk çêbûn di ji aliyê barkirinê de û xerîbiyê de. Roman li ser xerîbiyê disekine, li ser koçberiyê disekine, barkirinê disekine. Fe xortê Ê ê vê romanê ê vê romanê temsîl dike ji Amûdê derdikeve taban gelek ehdas serî tên gelek çîrok serî tên dire Şamê û Şamê tê Qamişlo ji Qamişlo derdikeve Tirkî û cel wê dike ser mesela behrê û fetisandinê disekine gelekî nefsa yanî dikaribe eynê dema em anayê fe berî ev bûyeraya çêbibe hatî behskirin yani wek halakê nerînik Pêş Yani bêjin romanek pêşbînî bû, tenebûî bû. Halek tenebûî bû, romanek pêşbînî bû, hara romanek li pêşerojê meyzand lê dinerî. Ev çîrok hat xuyakirin hala êşa ki di hundirê behrê de û hestê wan gava ki di hundirê belemê de çilo hatin fetisandin çilo hinek ji wan di hundirê behrê de ma hinka xwe xilas kir çûne. Bûyerê hanê jî. Ji xwe her çîrokek, her romanek, her helbestek mirov binivîsîne guman dikim pirrê caran yanî bûyerek heye, êşek heye, kulek heye dihêlik mirov bê êşa hanê ser rûpelê spî vala bike. Wek romana Dengê Xeniqandî. Çi ew bûyera destnîşankirî hişt di vê romanê binivîsîne? Wek min ji ser got jî berê koçberî hebû li cem. Tiştekî taybet hebû li cem te? Taybet tiştekî hebû cem hazir bû yanî. Min gelek çîrokê wilo bihîstibûn berê. Berê min bihîstibûn ser mesela koçberiyê. Pê dê şiyan yanî meselen dikaribê 2004 a. Em li bajarê Şamê mesela Helebê Şamê em wedekê me ke xwendinê çî ke me didîtin ke miletê Kurd taban piştî bûyerê Şêx Tasê Adarê bûyerê Adar û piştî 2007 jî gelek gelê Kurd berê xwe bi Şamê vekirin. Berê xwe bi Şamê û Helebê vekirin. Êşê gelkî mezin ber çavê me dihat xuya kirin me ew didîtin. Hala ke pir nexweş bûn nerîneke Yanî waqayekî gelekî nexweş bû. Miletê Kurd li wê dekê êşên gelekî mezin dîtin, di xanîna gelekî dûrî bajar de çêk din, di waqayekî gelekî xerab de jiyan dikirin û hin ji wa jî dev ji wî warî jî berdidan, dev Şamê û Helebê jî berdidan çûn Ewropa. Fe min dixwestin ser vê bûyerê ez binivîsînim çima çi sedema ku ev hala ham serê me tê yanî çima ev êşa ham serê me tê. Ev bû dafeekî ji te re. Dafeek bû ev yek a dua. Xortin xortin war jiyan dikir heta neka dan û sendinê têkilî hene dan û sendinê mevdûr heye ser mesela nexweşîn gelek nexweşîn nefsî hene li cem me û halatên ser mesela kuştin ma kuştinê û dijminatiyê bi tiştana jî çêbûn li ber çavê me her du hatin girêdan bi hevdû ve di nefsa romanê de Miletê min taban li vê dike bi şekil ham ji te me nerînekî wilo xweşik ana dema vê te li piçikî wilo ser van tişta sekine lê dema berê taban diriya munezemata re diriya dixtorê nefsî re tiştan ser sekin lê ev xortê hanên halana xweşiyan fisam şexsiyê pê re ew fisam şexsiyê Lehengê romana te. Li ser kes nas nake heta bavî û ca wî jî taban miteşedidin hala miteşedida dînî jî ew jî ana çêbûye min got car dî wek halak şirafî din di misteqbel can jiyan fe bavî na miteşedid bû ser mesela dîndariyê yanî dîn nas nedikir dîndarî nas nedikir lê tehde Tiştek çû camiyê mizgeftê vedigeriya û tiştek ji mela dibîst ava minekekî şaş û ca bi kar tanî ser zarokê xwe tehde gelekî lûa kir ev xortaya fisam bi şexsiyê pêr çêbû heta dawî jî li ser cada Amûdê siba rabû miletê cadê rabûn û meytekî mirî dîtin ev xortaya fisam şexsiyê nehatin li ser sekinandin ser jiyana îna ji bê bilî wê jî dijminatî Ser mesela erd me erda jî ev dijminatiyê çêbû. Em xwest her du hala bidin xuyakirin. Hala koçberiyê yek û hala no nexweşiyê nefsî li ser tên nayê sekinandin û hala teşedduda dînî ana cem derdikeve. Li ser va tenzîmatê ev gên haka me bi çavê xwe dîtin mesela Nisra bi DAIŞ bi hatin bikaranîn tehde gelekî li miletê me hat û ew jî sedemek bû ji koçberiyê re derîn gelekî mezin vekirin ji koçberiyê re. Xwe roman nege destê me, me nexwendî, mixabin ji ber hindik hatin belavkirin guman dikim. Li gor me ser xwend nivîsên ser hatine nivîsandin û rexneyên ser hatine kirin. Çîroka wê bi kurtayî ez bêjim çîrokek evînê navbera xort û keçekê de be. Dixwazin nadênê bar dike Ewropa ji bo qelen lê bîne û dûrakê bûyer li hev digerin nizan. Gerek wilo be. بالضبط ew jî. Ev jî heye no Xort keşkê dixwazin bavê ne nadê bi ser mesela feqîrtiyê û zengîtiyê. Ew ew çîrok e. Ew çîrok û ew xortaya nifsa îna bar dike çi derve ji li wê dike xortê didbîne ew ê dijî li wir bi hevalê xort diştexil ser mesela aîla xwe yanî. Fe çilo yê mintiqê tebîî ji rîwayetê yanî nerîna rîwayetê nivîsandina îna sê beş hene. Besik jê ji destpêka îna dest pê dike ji destpêka jiyana Betelê rîwayetê destpêka jiyana îna dest pê dike heta te dawiya emrî îna. Ya din ji dawî dest pê dike flashback vedigere pêşî ev rengê di dua ji romanê ew jî piçikî kar jêr divê zanebûn jêr divê piçikî mijûlî jêr divê yanî. Xibret jê re tecrûbak jê re divê. Ya siya herî zehmet e û eva eva ku min bi vî rengî danî ew zehmet bû ji hedes ji bûyer ji ortê dest pê dike û ca vedigere pêşî û dawî her tiştî girê de bi sebebê ku sedema ku giyayî. Belê. Ez dixwazim pirsek din ez naxwazim gelekî dirêj bikim ji ber pirsê me gelek in û dema me jî mixabin kurt e. Dema te ev xelata han wergirt. Wergirtina vê xelata hanê, xelata ku bi nirx belkî kêm kes distînin. Taybet ku te yekem roman te nivîsand te şand te ev xelat wergirt. Çi nav tê dan, çi defe, çi teşcîh ji te re çêkir vê ji bo nivîsên pêşerojê? Li ser vê romanê te dema ku ji me hat qedandin ser vê romanê de sal û du meha ser vê romanê sekinî. Nivîsayê tenê û mabên û çi lêvegerîn û tenqîh û heta giya serrastkirin heta giya asta xwe îtalî me yanî me so biryar dabû nû zilvêdekê çap bikim lê tiştên wilo hatin me bihîstin û mesela va xelatek heye li Şarîqa û giranbuha yanî me min biryar dam ku zitê bişarikînim û Taban di meh sê meh neçûn di ser wan telefon kir saet heftê sibê bû ez di xew de bûm hîn min ji xew re kirin ez ketim halakê di yanî wek min ji te re wan got jî cudahî bû navbera hebûn û nebûnê de. Fe berî wê na jî me wek ana te da xuya kirin û berî wê na ji not û niha de min nivîsand û gelek nivîsandin hemû di malpera de di rojnameya de lê ew asta ku ti baweriya xwe bi xwe tîne, bi şexsiyeta xwe tîne, bi kesayeta xwe tîne, ên ez giham wê astê ya ez negiham wê astê ew bawerî cem tune bû yanî. Fe nivîsandin bû û bêtir di kovara, mecella û cerîda de bû. Lê gava ku wê na ew ew xelat wergirand û roman, zaten roman, roman piçikî zehmet e. Fe cudahî gelekî mezin çêbû, jiyaneke nû ji min çêkir, defak mezin ji min çêkir. Te te nas kirin û asta nivîsandina te çi reng e û du wêna jî piştî sewt mexnûq yanî sîqete gelekî mezin e bi şexsiyata te bi nivîsandina te te dikare gelekî ser. Ew kêlîka sibeha telefon ji ser hat ji xew rabû çavê te dixewe û ji ser gotin te xelata sêyem wergirtiye. Wan kêlîkê hanê mer behsa wan bike. Çi ter çêbû? Dixadim kes hundir tune wana birayê min nêmsayî. Belê. Saad Birayê min Nêmsayî. Silavê me jê re ne. Gelek silav jiyana belkî li belkî li me guhdar e û gelek silavê me jê re ne. Û diya me li ew jî mal de bû. Her du jî hatin. Wê çi te hatî? Wê çi te hatî taban hatin rê min û kêfa xwe gelekî anîn û ser xêrê bû çî kirin. Lê bira jî wek şolê Mizgînîkî pir mezin bû, gelekî xweş bû, kêfe gelekî mezin ket navber di hundirê malê de û zaten dayika min û bavê min yanî gelekî ser va tiştan mijûl in xasten cem min yanî tiştên gelekî kêfa wan gelekî tê û belkî te jî bi çavê xwe dît da gava te hat jî wilo no li vî rengî di kêfa wan gelekî tê. Sax bin. Wek me got bûyer Amûdê dest pê dike ji gundê Amûdê û hezkirin çêdibû. Ew bûyerê giş kurdî ne, tabekî kurdî ye. Heta çi astê te xwe spartî jîngeha kurdî, bîa kurdî, adatên kurdî, danûstandina kurdî, civaka kurdî. Te heya çi astê xwe spartiye di romana xwe de? Em bi xwe ez bawer nakim çi kesê kurd hebe çi na miletê kurd e ev te dûrî van tiştan yanî ew re Tiştên rojane ne di jiyana me de. Ji ber ku me em li gunda gelekî me jiyan kiriye. Tevger pir e. Girêdana me vê axê bi axa me gelekî heye. Danûstandina me miletê me re gelekî heye û êşê me jî hene. Zaten folklorê kurdî zengîn e va tişta. Dîroka kurdî zengîn e va tişta. Fe heya ji min tê taban ke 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 kes ke şexs û Me dibê bi şekil am jî helbestvanê me, nivîskarê me, fennanê me li ser va tiştan gelekî disekinin ê heya ji wan tê van bûyerê di civaka kurdî de bi ango bi nivîsandîn bi helbestê bi bi stranê bi bigihînin miletê xwe bi rengê tê xwestin fekirîdanê gelekî mezin di navbera me û civakê de heye ta ku min karîbû heqê wêna bidayê Heqê na bide û ev romaneya bira bibi zimanek, bibi namak ji waqayê kurdî re, ji bibi nama zimanê miletê kurd û dengê wan bê nasîn ya dengê wan a bigê xêrî wan. Ji ber ku wek ana berî ana ji te da xuya kirin û gava ez çûm Îmarat li wê dikê em rûniştin behs dibû hev digot Siûdiye mesela ji Iraqê min war digot te kurdî. Ne Sûrî Kurdî. Ha digo Kurdî ya na ne digo ne digo Sûrî. Yani behsa Sûrî ne digo gonta Kurdî. Çilo tu bi Kurdî mijûl bi zimanê Erebî û vê astehanê û tu hatî cem me û tu tenê ne wek me yanî. Tu balyozê romana Kurdî bi me da nas kirin. Ji ber ku gişe Ereb bûn mesela li Mexrib bûn, Cezayir bûn, Misir bûn, Iraqê bûn. Ez tenê li vê dikê bûm. Bira jî Hestin gelekî mezin bûn, manewiyatên halatin gelekî xweş bûn. Kêfa min jî gelekî dihat. Ji ber ku çi em wê çaxê me em me guftûgo dikir, nîqaşatin çêdibûn. Digot çilo em heta niha ka dimînin ecêma û miletê Kurd mijwar nimûne te anî meselen û wa Selîm Berkat heye, meselen Mela Cizîre heye. Gelek Nivîskarên Kurdan hene astin gelekî bilind in, bi astekê de gelekî mezin dinivîsînin û karin bi ra jî bigin wê asta ku tê xwestin ser mistewa ereba û ji wa zêde jî bikin. Fe nemûne wilo me me behs kir yanî. Cih di romanê te de cih rolek mezin dilîze di romanê de. Bi gelek awayan bi kar hatiye heya bi awayê welat, welat bi xwe jî wek cih Ew bi xwe diaxive û behsa bûyerna dike. Di çawa karî bû ev yeka hanê romanê di karbaniya welat bi kesek û biaxive. Erê, di cîna di hundirê romanê de derdikeve ji warê ji tarê dan û sendinê hîwarê û ji tarê serd, serda hedes şexsiyata derdikeve ax bi xwe diştexile, welat bi xwe diştexile, çiya bi xwe diştexile fe her cîk, her kevirek Her çiyak, her darek, çem bi xwe, xanî bi xwe di hundirê vê romanê diştexilin. Wek halakê dibe direng. Yek jê stîrahak di hundirê romanê de ye. Sekinandineke mecalê dide van kesan giştikan, van çikan giştikan û ew bibe zimanê romanê, bibe zimanê romanê. Ya dua jî mebesta em jê in û Bi ra jî di cîna jê de gava ke mero pişta xwe di mala xwe, mero pişta xwe di welatê xwe, ew welatê han ban te dike. Ti pişta xwe dide tiştek cîkî ki lê jiyana te lê te gelek jiyan lê kiriye, der demek mezin te lê derbas kiriye, ew ji te re dibê nir, dev ji vê axê bernet. Yanî çiqasî zirûf zehmet be jî lê divê mero ser vê axê bijî û Rola xwe bilî zindirê civaka xwe de û dengê van van ev çem be, çiya be, kanî be ya tiştana dengê wana der xwe bigihîne milet û bi ser binivîse û ser bisekine wê çêtir be. Ji ber ku çi zemen û mekan cîkî gelekî giring bûn hundirê vê romanê de nexasim zemen nexasim efwan mekan fe Mekan, Min dixwest taban halak meqsûd bû ino derfetê bidim her cî gewana biştexilin û bibin zimanê vê romanê ji min wek mana da xuya kirin û ji bilî şexsiyat û ji bilî kesa û ji bilî dan û sendinê û hîwarê yanî ji bilî serdê yanî. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, hûn niha li Radya Bûyer FM 103.5 guhdar dikin bernameya Wêjename, mêvanê me li stûdyo romannivîs Ebdimecîd Xelef. Hinek name hatine em ê wan bixwînin bes. Şivan Xelef dibêje Allah yehmîk ya Reb. Dilşad Dilşer Ehmed Silav şandiye Eymen Bekir çi defe çi paldar mebesta wî çima em erebî diaxivin mamoste Eymen em hinek gotinê erebî dixin nav ji ber nivîskarê me erebî dinivîsîne em lê giran nekin gelekî Haşim Seyid Resûl tehyatî lilcemî ve şukran ala hada al-ada Ehmed İsmail İsmail Katib Mamosta Ehmed gelek silavê me jêr hene. Tehyatî lekum ma dumte muteelliqen sadîqî Ebdulmecîd İbrahîm Hisso اسم يضاف الى الاسماء الروائيه الكرديه المبدعه في سوريا سر تدبيج ماموستا تبل جان دوست هيثم حسين وطه خليل ومها حسن محجوب موسى ايبار باش ماموستا قادر والماموستا عبد المجيد خلف العزيز عمار حمو تحياتي للجميع هيثم حسين سلاي مجرهن تحياتي لكما وسلاف خاص للصديق عبد المجيد سلاي مجرهن جان ابراهيم الاناقه والمتأل... الاناقه والتالق والمحبه والهدوء والصبر والابتسامه والروح المرحه كل هذه الصفات اجتمعت لدى الاستاذ عبد المجيد خلف لتشكل فيه لوحه جميله اباها البسك سرت بيجي له ولك استاذ قادر عقيد ودم وودنا وتقديرنا وباقات المحبة سلاف وريز بوتجي ماموستا جان إبراهيم علي علي سلافا تشينه بشار فتاح سلاف شاندي محجوب موسى سلاف شاندي ياسر محمود جي سلاف شاندي سلاف مجعوك شار هنه وما نحن سر واتساب جهاتنا يا زلمة واتساب بكي. Mihemed Xensê ji Almanya silav şandine, Baqir Gul şandî, Leyla Merdê Kurdîk Erebî nivîsandî, silav û rêz ji bo te û mamoste Ebdulmecîd Xelef, silav ji bo te jî Şahîn Elî ji Kurdistan, Baqir Gul şandî, silav ji bo hemûyan. Gelekî bi xêr. Em vegerin mijara xwe. Em ji dengê xeniqandî derbas bûn. Em bên ser romanê bi giştî. Yanî wêjeya kurdî gor tê pesindan û tê wesifandin wek erdeke şûv e, beyar e, vekirî ye, her kes kar tê de cot bike. Çima heya anek Ebdimecîd Xelef xweşik tê cot nekiriye? Çima heyanka mijarî ne kurdiyên yanî kurdiya kilo resen li xur û erebî dibên kurdî kilo beht. Sedem çi ne? Me gelekî ka behsa vê vê çîrokê kiriye. Nizam mesela ziman soz didim yanî va ji bo va nasnama va Secel ha. Va ev rîsalana gelek spas ji xorta re jî gelek silavên ji war hene. Dixwazin gelekî taban soz dayîn û mesela sewt mexnûq bê tercumandin bê wergerandin kurdî ev yek ya dua jî ino mesela mijûliya zimanê kurdî ye taban ez naxwazim romanê binivîsim zimanê kurdî lez nekim wê asta gelekî bilind zimanê kurdî wek mesela zimanê erebî û yeka di jî mesela no çanda gim tê me jiyan kir di dibistana di camia de vî rengê hanê fe Giş teqrîben dikaribê erebî bû. Me mecbûr û ev seqafeta ha me girt. Lê dîsa vedigerim wek hana me behs kir her tiştê di hundirê romanê di kurdî ye. Lê me bes ino bes zimanê ziman erebî ye lê tiştê di hundirê di giş kurdî ne û dîsa jî me hana ino gavak dema gilî me ra car dîno min te kurdî. Fe çîrok nizam mesela ziman gelek tê gotin hin dibê dibê no mesela waqi'ê te Waqeya hundirê romanê, cihê te, şexsiyatê te giş kurdî bin, rîwayeta te kurdî ye. Û di cîna dî jî divê mesela no divê ila bi zimanê kurdî be. Taban ez ba diware me ila bi zimanê kurdî bi vê nivîsandin ji bo ku bitêkeve mekteba kurdî di zengînîk ji mekteba kurdî re ye. Ev nîqaş tê di nav yanî ev mecal tê tune. Fe ez soz didim taban wek ana min got jî ji xorta jî re ez bi kurdî binivîsînim û ev romaneya di Meşruak yanî gino ji bo wergerîn erebî kurdî efwan wê dijî ji demê pêş jî tiştên wilo binivîsîn. Bi kurdî jî binivîsîn. Ne wergerîn. Na nefsa romanê nizam. Te kurdî gerek tu nivîsî. Berê ka tiştekî gelekî xweş û tiştekî dî jî ino mesela bi ziman gava mirov nivîsîn bi zimanê xwe bi rastî rehetî gelekî mezin heye. Lê mixabin heta neka ez ser xwe dibêjim ez hîn negiyam wê astê yek a dua jî nizam derfet hîn ji mir çênebûye mecal çênebûye no ez ser bisekinim xweşik ji bi kurdî binivîsînim bes soz didim yanî ev yek ya dijî Divê mirov mijûlî zimanê xwe bi yanî her tişt bi zimanê mirov tên xuyakirin rehetîke sivikbûneke dikare her tiştê di hundirê dilê xwe de tiştê girêdayî civaka xwe tu derxe bi zimanê kurdî wê xweştir bi yanî. Ebdulmecîd ez pirsin me hene ser çîrok qisa qisîre cidden ez zam tu nivîsîne û me söz dabû hevdû tu mer hinkî bixwîne ez tirsim dem nemîne û cest mehare ez xwazim hinkî bixwîne ha em xwe yani em biemnîn vê nehanê û bir me berdewam bikin bernamecê xwe. Muşkil. Te tiştek amade kir bi tiştin. Çîroka kin a qisa qisîre cidden ew bi kurdî jêr dibê çîrok çîroka kinî herî kin taban gelek şert û mercê wê hene gelek Zehmetiyê wê hene, astengayê wê hene, gelek tiştên wê zengîn hene wê pêş dike. Taban nê ser esas ava dibe. Yani dikaribe erkanê wê na esasêk ser hatê tê avakirin. Qisasiyê yê, cur'e yê, wehdê yê, teksîf e. Qisasiyê yanî avana giştik giştik di hev hundirê hev dûr derbas dibin ta ku em karibin çîrok xweşik kinî Kurte çîrok em binivîsînin fe çîrok divê tê hebe divê nivîskar piçikî wilo li ser bisekine bi rengekî gelekî cedî cerî bi ji tiştekî hesaba neke taban zirûf zehmet in em giş di va zirûfa derbas bûn lê heya jê bê karib tiştekî wilo xweşik binivîsandin û nesê wî jî tiştek nivîsînê giştik yek be û heya jê bê ziman gelekî teksîf hebe ta ku derbas nebe strada di cane bî diçin can diçin derve çîrokê di xidmeta îna nak yanî. Tîqenatê wê jî gelek in, ziman in, ziyahatê luxewî in, mufareqat in, tenas e, termîz e, ensenê ye, heywana bi kar tîne, sixuriyê ye, bîdayeta wê qeflayê ne. Evana giştik taban ziman, zimankî taybet ê çîroka kinî herî kin, zimankî taybet ê ziyahatê luxewî divê gelekî tê istixdam bike. Te çi amade kirî ji me re? Te çikî bixwîne? Mesela ser reşwê. Ser reşwê. Çend hebî ro kurd merû. هوا دفتر المخالفات أسفل سافلين في حقيبة موظف البلدية. هوا دفتر المخالفات أسفل سافلين في حقيبة موظف البلدية بعدما امتلأت بالخضار والفواكه واللحم لتلوك الألسن سيرة الأسعار بامتعاض. موظف çûye ف teksîf tê heye, gotin hindik in, qisat tê heye, curak tê heye û halak tê xuya kirin enwanê na reşwên ser disekin. Ji bilî wê? Ji bilî wê jî taban ru'ya ya ru'ya şertek ji mercek ji A çîroka kin ino estaretê hebe istura, efsane, ya dî ti mewrûsikî seqafî hebe, mewrûsikî seqafî hebe ti li ser bisekin û tiştên kevn hebe ti li ser bisekin û helbest jî, şi'r, şi'rî ye, divê dikaribe bi kar bîne, a, dikar bînin hundirê çîroka kin de. Fe meselen wek vîna, Ra'a fî menamihî seb'a beqeratin, Ra'a fî menamihî seb'a beqeratin sîman ye'kuluhunne seb'un icaf, وسربا من البعوض في سر مثلا فرعون وسربا من البعوض يقتحم القصر جمع السحرة للاستشارة استيقظ الناس في الصباح الباكر على صدى أنفاس سبع شعراء مصلوبين لتتحول تلك الكلمات إلى طفل صغير يسكن القصر ويغير فيه كل شيء رأسا على عقب. Du çîrok in, çîroka Nebî Mûsayî û a a Yûsifê. Her du ketin hundirê hevdû di hundirê wê çîroka hande fe Firon te'dayî giyand miletê xwe û ew sehara jî hatin bikaranîn ji bo giçê fikirê winda bikin bitefînin. Helbestvan hatin kuştin bi bi sedem sebet sedema îna lê ew Hêvî jî divê çîrokê de hebe. Hêviyayê çi ye? Ew zarokek di hundirê wê qesrê de mezin bû. Firewn bi destê xwe wî mezin kir, hat kuştin serdestî ne. Fe taban gelek stûrê di Ewropa jî de bi vî rengî hatine nivîsandin û îşaratên wilo giştik rimûz in li ser tê bikaranîn ta ku dikare bi fikira xwe bigîne û seqafetê gelekî mezin jêr yani asta çandê gelekî mezin jêr divê. Xwendinê gelekî ge jêr divê ta ku bigê asta xwe. Taban êgê mero xwe sik ser nisê qisa qisî re nesekine dibin mişkilek yanî dibin astengî. Jêr dibin çi ewaq yanî. Ewaq çilo ye ino tê ra jê nisê xwe bi sethî halak sethî û tecrîbatek kêm be. Tecrîbatek kêm yanî meselen te me çîrok nivîsandî xelas van qisa qisî re nivîsandî xelas min de jêr de gelek lêvegerîn jêr lazim in gelek guhertin jêr lazim in gelek hezf jêr lazim in gotinê zêde ne lazim in ne lazim tê ra jî ji bo kin bibû têkeve tu nikarî raş gotin kê tu nikar raş herfekê tu nikarî yani çê nabe ya duwa التعويل على الجرأة انه يك مثلا تبيني بسينه واشتر بي Ey xwendevan û bi cirata te tê nexuyayî û divê te barkî gelekî giran li ser nivîskar dike, divê tu jiyanê biguhere û divê tu miletê xwe biguhere û divê tu weqeya xwe biguhere ne wilo ye. Cirateke halakê diqedimîne, nesekê diqedimîne ji miletê xwe re û muwekebe tetewurat li weqa jî tê. No ji nivîskar dibêje wa bûyerek çêbûye çima ser nanivîsîne, halak siyasî çêbûye, hedesek çêbûye, şoreşek çêbûye çima ser nanivîsîne. Belkî karib binivîsîn belkî nikarib binivîsîne. Yanî ser nivîskar bi xwe dimîne, nivîskar ne miqeyed bi tiştekî, ne girêdayî tiştekî. Fe li ser nivîskar bi xwe dimîne. Teksîf xelet tê fêmkirin û xumûd jî xelet tê fêmkirin. Fe ew tê naskirin û teksîf ez ê nesê xwe gelekî giran bikim, ez ê gelekî rimûza têximê gotina ez ê bi kar bînim ku kes jê fêm neke û ê têke bi hala xumûd Te na nama te hat mirin yanî rîsale hatin kuştin û cihê xwe negirt yanî û nefsa wê jî eynî demê de istishal ino ku dibê wela çîrok gelekî sehl e ez karim ser binivîsînim bi rengekî gelekî xweşik yanî dinivîsîne ew çîroka han cihê xwe nagire fe Stûra jî ku tu gelekî vegere stûra jî efsaneyê ku tu bê wela Ez çîroka xwe bixelifînim bi tabekî stûra belkî cihê xwe bibîne. Ew jî mişkila gelekî mezin e ji ber çi ne her kes mitela li ser stûra û ne her kes mitela li ser vê bûyera di hundirê çêbûyî çi gol li cem miletê kurd bî kurd bi çi gol derve bi fe milet belkî hay ji vê. Efsanê tune be belkî fêm nekiribe fe ev çîroka hanê dimire û cihê xwe nabîne di hundirê civakê de. Belê. Ana meselen va na min dijî meselen nivîskar Amir Ferso dibê meselen Mubeşîrûn ew jî çîrok kurte çîrok ew jî nivîsandiye El Mubeşîrûn. رغم كونهم من بين الأصابع العشر المبشرة بالحرية إلا أن بعض الأصابع تنازعت على أحقية وأفضلية قيادة الرسن فما كان منها إلا العراك والتشابك فتكسر منها ما تكسر وبترت أخرى وما عادت اليد مؤهلة لتحقق نبوءة الحرية. ف çîroka yanî rem istixdam kirî, teksîf istixdam kirî, gotin zîhatê lixwe wî xweşik sa batî. Mamosta Amir jî hene. Em bên sekê warê romanê û nivîsê û rewşa nivîskar li Rojava. Nivîskarên Kurd. Gelo nivîskarên Kurd dikarin rêya nivîsên xwe re rewşa xwe ya aborî pêş bixîne? Em bêjin kurmanciya gewr. Nivîskar kare ji nivîsê nan bixwe? Ne sedema ne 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 gotinê gelekî meselen bi derûra yanî meyvên piçikî wilo بشكل عام Zelalî bi zelalî. zelalî wilo بشكل عام tê gotin û kesî ji dû nivîsandinê nan nexwariye. Kes û kesa xwarî. Kesî na heta helbestvan jî fenan jî meselen wilo tema gava ke nivîskar dest nivîsandinê dike va tişta gerek mijûl nebe nefikir. Karê xwe bike û Xwe dest pê ke tê na mijûl nabe lê digê astekê dinivîsînî ji em bêjin ji Malper û rojnamen nû bilind û cîhanî bêberember nanivîsîne. Çi heye giring e jiyanê na piçikî pêş bi ta ku astengiyê nebîne di çapkirina berhemê xwe de ev yek a dua jî derfetên jêr vebin ki nerînê xwe fikrê xwe bigihîne miletê xwe û miletê xeyrê xwe jiyanî bi vî rengî lê Zehmetik bûn cem heye li di gelek tişta yek jê mesela ji ser ku çapkirina berhema zehmetê gelekî ji ber ku şurûtên gelekî zehmet jê re tê xwestin û mesela madê û ev tiştana gelekî çîk in giran in nexasim em di warekî de teamula me mesela civaka erebî ye û darneşrê erebî ne ev hala ke astengî cem tê tê karanîn lê cem ana em ez me ev dema ku min dest bi nivîsiyê kir jî ez ser vî tiştî nesekinîm yanî Fe nivîsandin tê heya ji mirovê mirov karê xwe bike û bihêle tiştê di hundirê vê civakê de derkeve weke tê xwestin û tiştê ku bi ra ji mirov tê xwestin ke wacib em li ser bisekinin û em derxin yanî em binivîsînin. Fe li cemeke kurd me dixwest yanî mixabin Romannivîsîn cemek kêm in li vê dekê li ke ana li cem li vir. Pirsa min ev pirsa min kiriba em gor şopînera li gor me jî em şopîn romannivîs ê kurd gelkî kêm in. Gelo sedema yê çi yanî dûrbûna wan ji vê hunera hanê ya nizanbûna wan vê hunerê yan jî netêkgihiştina wan bi pisporiya vê hunera hanê Yan çin din hin xêrî bî? Na yanî geleka nivîsandî bi rengekî gelekî xweşik e. Nena mamosta Hîsam Husên li vê dekê bû. Gelek astengî dîtin, gelek zehmetbûn dîtin lê nesekinî jî û tevgana derketin gel re jî Ez behsa ya Kurdî dikim. A Kurdî jî kes nizam li ser nesekinî. Çopîn a Kurdî nizam. Kêm in cem e gelekî kêm dikare bijimêr yanî gava ke nisbe gelekî hindik be nabe nisbe jî. Yanî ji vê çi divê ke Jimarek gelekî mezin derkeve ji romana heta ku dikare bi hundirê wa romana de ra jî çend hebê wilo zelal û xweşik yanî kemek hebe ji bo ku mero karibe keyfekî di hundirê wî kemê han diderxî yanî nifşek mezin hebe gelek nivîskar hebe romanê binivîsînin ta ku can ku mero karibe nerînin xurt û mezin û zelal bide bi rexnebûnê li ser va romana Nova meselen 20 roman cem hene, 20 roman nivîsîn cem hene. Di nav wa roman nivîsîyan meselen meroka raş pênc şeş berhema gelekî qencî baş e. Lê eger bi şekil am tin nebe û nê jimartin li ser desta jî mişkila gelekî mezin e. Tevlo nûçe ana me da xuya kirin ino folklorê kurdî zengîn e, waqeya kurdî zengîn e, bûyera kurdî bûyerê de cem kurda çêdibin nexasim va salê vê talê de va pêş şeş sala gelekî tiştên gelekî mezin bûn. Û dihatin xwestin li ser bisekin. Ji dema hema ji destpêka 2011 de heta heka. Taban me ser nivîsandiye bi. Wek şûlê şixulê silsilatan karê silsilata ya ewil bêne Cama Qasim û Diwar Laliyê destpêka ehdasa bû destbaşa destpêka şorişê bû yanî dema herêkê ji wan belkî dikaribe salek sal û nîveke û herêk sê beş in waya. Sê beş in beşê çare taban 2017 û her beşek navnîşanek li halê xwe yî tena xwe yî. Navnîşanek li halê xwe yî û zemenek demekî demekî xuya yî yanî gelekî ji mesela dikaribe ji vê bûyerê heta vê bûyerê Li ser vê demê sekine. Lê bi şekil am ana wek me got nivîsandin nivîskarê Kurd Cemil Vêdekê kes bi zimanê Kurdî yek û ango waqayê Kurdî dido kêm in gelekî kêm in û tên jimartin jî ser belkî nisba gelekî dikaribê tune jî ji ber ku min çi me got nisbekî tune be em nakin nikarin bê çîrok nivîsê me hene roman nivîsê me hene nisbe gelekî kin ha heta şano jî. Fe astengî ku mişkila gelekî mezin û divê li ser bên sekinandin tê xwestin ke kesayet û aya dijî muesesat li ser vê ser bisekinin û vê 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 mişkilê yanî helekî jêr bibînin. Di heman demê de jî rexnevanên ereb dibînin ku jiyana romanê a erebî ketî asta xwe yan jî serdema xwe zêrîn, el-asr el-zehebî li-riwaya el-erebîye. Tu vê kerê ekbar tu bi erebî dinivîsînî ji ber vê yekê. Nifşên baş nivîskarê ereba derketin demekê de ji ber ku çi em karin bê. Romana erebî giyayê asta serdema zêrîn el-asr el-zehebî anka. Na hîn Yan jêr divê gelek. Na hîn kar jî gelek jêr divê ji ber ku em dibînin ser mesela Danûstendina wa û xerbê bi hev dûr e. Bi zimanê biyanî yê din bi waran re danûstendina bi wana re nigehî wê astehanê heta ku di warê wergerandinê jî de ji ber ku em kêm em dibihîzin romanê erebî hatin wergerandin zimanê biyanî ille ku çi be di rengê muesesata bi di rengê xelata de be. Fedema ku di rengê xelata de ji ber ku şert û mercên nê xelatê tên wergirtin nexasim li dewletê Xelîcê ya meselen cewazin muheded hene ewana li ser izgehê li ser muesesê bi xwe ew muesese bi xwe li ser xwe ke şert û mercina datînin û gava vir romanaya xelat ke bistîn a yekemîn ya duaya siya bistîn diwergirînin zimanê beyanî lê ji bilî wêna Eno ke muesesatin ey biyanî ecnebî yanî rajin wa romano binivîsînin û li gor asta wê na ev gelekî kêm e. Gelekî kêm cem ereba û li cem kurda jî gelekî kêm e. Mecîd dema me gelkî kurd bû, gelkî kêm bû jî hema ber dayî dire ez nema zam ez çi pirsê bikim çi pirsê nekim û gelek name jî ser Facebookê hatin ez naxwazim wan wilo bihêlim jî ji ber helbet ji hezkirinekê û ji guhdankê te şopandine. Şêrîn Şêrîn Elî silav şandine, Suad Xelef îşaret kiriye, Eymen Bekir silav şandiye. Eymen dibêje ez li gel mamoste me kurteçîrok divê koran karî tê de nebe. Koran karî nizam çû mebesta wî jê ye. Ew xwe li dihok mayî belkî zimanî hebkin nok ê me be. Merwan Berekat gelek silavê me jêr hene. Silavek şandî tehiyatî Sedîq el-Mubda Ebdulmecîd Xelef gelek silavê me jêr hene. Zehad Mehmûd Xelef helbestvan tehiyatî lekum el-Estaz Ebdulmecîd û el-Estaz Qadir Hedîson Cemîl spas Adil Cemîl same şandiye Ferhan Hesen bi tewfîq Estaz Ebdulmecîd Suad Xelef bi tewfîq exî Ew guman dikim me ji Vienna dişopîne ji ber danî يعطيكم العافية على هالبرامج الحلو سلامي لكم من فيينا نمسا ربي يحميكم منورين وتحياتي لكم عباس موسى ميفانمي خلكا بوريبو سرچابان ماموستا عبد المجيد سباس ماموستا عباس نور هر منور استاذنا بالتوفيق شيرين علي سلاف شاندية قل لك سلاف هاتن دلشاد أحمد سلاف شبان خلف سلاف شاندنم گیان ê xwe berî diseke guman dikim سلاv مجگی شار هەنە دەم ژی پێنج دقەمان پێنج دقە چ بکەن ئەم چ بێژن تنها بچ مجوولە نویسا چ بێتر ڕۆمان و چیرۆکە چیرۆکاکەن پرۆژەی تی ئیرۆرۆ بێ دەمە هاندە لە سەر چ مجوولە؟ ئانا ز بێتر مجوولم سەر ڕۆمانی چیرۆکا ڕۆمانەک نوو هەنە ڕشنویس جەمل مال هەنە حاضر dikin belkî dema bê pêş bên çapkirin çengo angol vir be angol derve be mesela masat dibin û rexne neqed edebî û rîwayî bêtir li ser cem li cerîda bûyer. Teqrîben Quncikek te hebû. Zawîk hebû. Dora teqrîben şeş meha heta teqrîben belkî deh meha me tê nivîsand. Neqda de bigirwayî û bi şekil am jî naka li Qudus mesela nihar Babet li Heram Seqafiyê ev bêtir li ser romanê û rexna romanê û çîroka kin ez nivîsînim. Yanî dixwazim mesela tiştekî zelal derkeve rexne cihê xwe bibîne civaka kurdî de nebe halakê kesayetî şexsî nû mesela danûsendin tê çêbe a dua jî mero Nerînên bilind bi li ser romanê gitên çapkirin, nexasimê gitên ji meselen ji zimanê erebî yan zimanê wergerandin zimanê biyanî de tên ceme fe ne her tiştê ku hat wergerandin yan ne her tiştê ku hat çapkirin û hat ceme û ket nav destê me de me xwend ne ew asta gitê xwestin fe divê nerînek me hebe rexne em ser bisekinin bi rengekî rexnevanî gelekî xweşik ji bo ku meselen bê xuyakirin cudabûna di orta nerîna milet de û cudabûna di orta nerîna nivîskar ew rexnevan de ji ber ku meselen berî fitrakê me di Qudus de madeyek danî ser mesela Qewaid el-Eşq el-Erban hatibû xwendin hatibû xwendin meselen hatibû nerîn hatibû ser sendin ku romana gelekî Astayê bilind û taban zima wergira wergirî bû zimanê Tirkiyê vê li gor fikrekî tê xwestin û tê ji ceme ji mentiqê re tê xuyakirin ino ev hala tewiciha hala Îslamî bi rengekî şaş bi rengekî şaş bê raştin û bê ji mer yanî fe min dixwest ser vê niha bisekinim û çîrok newle yanî tesewuf ilmekî gelekî bilind e xwendinê gelekî Xweşik e. Nexasim cem e nivîskarê me hen yan helbestvanê me kurdî hen Mela Cizîr û Ehmedê Xanê Siyapoj me ser nivîsan de reng gelekî xweşik lê gerengê ev Qewad Eşq Larpan hatibû ne wek wê nabû bi car kirin. Fe gelek ji me tê xwestin û ke ke kurd ke nivîskarê kurd romannivîsê kurd em li ser jiyana xwe bisekinin li ser êşê miletê xwe bisekinin û Berhemin gelekî mezin giranbiha em deynin li ser bûyerê ku di jiyana Kurda de tê çêkirin an di dua karê xwe bikin barê ser milê xwe em rakin bi rengekî tê xwestin ta ku berhemê ji nav destê me derdikevin bigên nav destê milet û ewana bibin nerîn li cem wa bê xuyakirin û teleqî li cem wa be. Ewa na îca qîmetê bidênê, rexnakê bidênê. Ew dan û sendina li cem wa çêdibe ser vê romanê ew bi xwe xelatê gelekî mezin û dan dan xelatê gelekî mezin e. Ji ber dema gav mesela romankê nivîsîne ey kes te dibîne û ser vê romanê welo bi rengekî rexne be jî tişt pê nayê lê kêfa mero gelekî tê. Ji ber ku çi dikare xwe bigihîne miletê xwe wekî tê xwestin. Rast mixabin. Dem dayî bû. Me dixwest min gotina dayî jî te bigirin, me nikaribû gotina dayî jî min bigirin. Ber dem dayî bû û program ji wê yekser hene. Gelek nivîsê te hene, gelek çîrok hebûn, gelek çîrçîrok hebûn, roman hebûn. Me dixwest behsa wan jî bikin, lêkolîn te ê ê perwerdehî û civakî ser zaroka hebûn. Mixabin dem dayî bû Abdulmecîd, em lêborînê dixwazin. Saet xweş, sohbetek xweş bû. Em ê gotina dayî bidin te kurtayî. Gelek spas ji bo Radya Bûyer FM jî û ji te Mamoste Qadir Agîd û ji Grûpê Kontrolê jî saeta we gelekî xweş ev derfet da me ku bi hevdu bibînin. Ya dua jî tê xwestin wek me got ji nivîskarê Kurd ji nivîskarê Kurd ino tevgên wesailê tewasilê îctîmaî gelekî cihê xwe girtin di şûna nivîsandinê de û xwendinên kêm bûyî li cem me bi şekil am lê tê xwestin ji Ev jî sedemek e yanî têke dikevistê nivîskara bi xwe de jî ev diximistê wa de jî ke karibin vê çîrokê biguherin vê nerîna hanê biguherin ke ew karibin bibin zimanê miletê xwe û karin berhemna xweşik çap bikin û têxin nav destê miletê xwe de ke xwendin vegere. Xwendin veger û miletê Kurd mijûl bibe bi xwendinê ta ku sûdekê bibînin ji vê nivîsandina han re û em karibin wa civaka xwe bigerin bi rengê tê xwestin yanî. Saet gelekî xweş. Saet xweş. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em wisa digihêjin dawiya xelika xwe ya îro ji bernameya Wêjena Me. Mêvanê me li stûdyo nivîskar, romannivîs ku xelata herî giran girtibû Ebdulmecîd Xelef bû. Em spasiya wî dikin. Bi me re bû li ser weşana zindî Avan Cim'a û li ser kontrolê Darîn Hesen û li pişt maykê bi re bû Qadir Egîd. Ta xelekek nû, mêvanek nû, sohbetek nû her bimînin şad û bextewar.